De ka em xêrhatina Xudan bikin di nav me de. Dildarên min, em îro li vir dicivin û em hazir in da ku em şer bikin cengeke rewanî dijî rihên xerab ê ku astengiyê me re dikin û dihêlin ku mirov gelekî binalin. Gelek hene ê ku gelekî dinalin, hinek ji wan hatin vir. Carna em fêr dibin ji astengiyên wan. Ji ber ku ew ji me re dibêjin û ew di rewşeke xerab de ne. Lê dema ku em wan fêr dikin gotina Xwedê, bawerî di hundirê wan de mezin dibe. Piştî ku em ji wan re dua dikin, hêza Xwedan dilive da ku ayet û mucîzan çêbike. Û ez ew lema ku Xwedan yê îro wê karnî mezin bike Xwedan. Balkêşa me ew e te ji bo ku em temam bikin tiştê ku di cara çûnî de em fêr bûn. Em fêr bûn ku çawa mirovê ku Xwedan wî hilbijart ku çi kir. Destpêkê pîroziyek da Îbrahîm, piştî wê da Îshaq û piştî wê her tişt diyar bû ku ê di duwan yê ne Aqûb bê lê yê Îso bê, birayê wî, ji ber ku ew birayê mezin bû. Lê Xwedan her tişt guhert. Li gor dilê her yekî ji me. Ne gerek e ku em bêjin ez im ew mirovê ku gerek e ez bim. Ew mirovê ku tirsa Xwedan di dilê wa de tune ye Xwedan wa qebûl nake. Û bi navgîniya pêxemberekê, pêxembertiyekê, Xwedan carekê çûnî axifî û got, Yê mezin yê bindestiya yê bindest bê ji yê biçûçik re. Û Îso mirovek dixwest nêçîrê bike, dixwest ku li dervey male bê, dixwest ku her tim li çola bê. Pîrozî ji dest xwe kir ji bo da Aqûb. Aqûb bêtir ji jiyana balkêş kir û gelek mirov li ser Aqûb axifîn û gotin ku ew diz e. Her mirovê ku wisa dibêje, ez bawer dikim ku ew dîn e. Tu nikarê ku li ser wan mirovê ku Xweda wa hilbijartiye tu biaxifî. Min bihîst ku mirov in wisa dibêjin. Ez nizanim. Ez nizanim bê ew çi dibêjin, çima dixwazin ku mirov li wa binerê. Dibêjin ev an êdî ew dîn in. Ji ber ku Xwedê diyar kir ku her tiştê ku çêbû ew li gor daxwaza wî bû. Ji me re dibêjin ewî pîroziya birayê xwe dizan. Na, birayê wî ewî mezintiya xwe firote birayê xwe. Birayê wî gelekî birçî bû, wî jê pirsî û got yê de ka şorbê ji me re çêke û got ma ka tê çi ji bo wêna bidê min got ma tu çi dixwazî? Tê mezintiya xwe bidê min, ez ê wisa bikim. Tiştekî ji min qîmetê wê tune ye, ez dikim bimirim li vir. Belê, naxwe ew qezenciyek bû ku di kitêba pîroz de ku ew bi hêsirên mezin ewî xwest ji bo ku tobe bike lê û nedît. Û dema ku bavê wî li ber mirinê wî ew gelekî kal bû. De ka em bibîsin ku di pirtûka afirandinê de beşa 28 çi got. Û bila Xwedayê ku hêza wî têra her tiştî ye, te pîroz bike û bi berdar deyne û nîjada te zêde bike ku ji nîjada te gelan biafirîne û mîna ku Brahîm pîroz kiriye bila te û nîjada te pîroz bike. Îshaq pîroziya Brahîm tavilê da kurê xwe Aqûb. Û Aqûb çû û em di xebata xwe çûnî de em fêrî vêya bûn. Aqûb ji Berşeba ve cuda bû û ber bi Haranê ve derket rê û gîhaşt derekê û li wir ma şevînê ji ber ku roj çûbû ava û kevirek ji kevirên li wir rahişt û xist bin serê xwe û raket û di xewna xwe de dît ku ava ye Pêlikek li ser erdê sekiniye û serê wê digihêje ezmanan û binêre milyaketên Xwedê ji pêlekan derdiken, derdiketin û dadiketin. Û evaya Xwedan li ber serê wî sekinî û got, Xwedayê bapîrê te Brahîm û Îshaq Xwedan ez im, ez ê van erdên ku tu li ser radiketiye bidim te û nîjada te. Û tu yê bibê xwediyê nîjadek qasî toza rûyê erdê bihêjmar û hûn ê ber bi rojhilat û rojava û bakur û başûr ve belav bibin û dê hemûya gelên li rûyê erdê bi navdîtiya te û nîjada te ve bên pîrozkirin. Û evaye ez bi te re me û li her cihê ku tu here ez ê te biparêzim. Naxwe çima wî nake virek bir? Ji bo ku bikê belîfek ji xwe re, ew ke virek mînakek bû, ew nîşanek bû. Dibe ku ew wî nizanîbû çima. Lê îro bi alîkariya Ruhê Pîroz em dikarin wê fêm bikin. Ew gihaşt cihakî ku gelek kevir hene û roj çûbû ava. Em di karê Xwedê de ne. Û ragihandin gelek ji gotina Xweda ji me re hatin. Her ragihandinek ew zinareke ji me re. Ew wek bingehekê ye ku em karin jiyana xwe li ser ava bikin. Ji ber ku hêza Xwedan di wê zinarê de ye. Û dema ku serê xwe danî li ser wê balîfa ku kevir bû ewî xewn dît. Lê bi rastî ew ket jiyaneke rastî de, ew jiyana rewanî ye û di aqilê xwe de ew xewn didît. Û wê demê ew îna pêlikek dît ku ji ezmana heta bi erdê ve hatiye danîn û milyaketan Xwedê re derdiketin û dadiketin. Û di serê wê pêlekê de Xwedan sekinî bû û ew pêlek ew wek rizgariya me ye. Îsa got, Ez im rê. Û zinar ew ragihandina ku em ji Xweda distînin. Me gelek ragihandin standin, lê demek tê dema ku em hest dikin wek ku roj çû ava û ew ragihandin sekinîn. Wê demê gerek e em biryara xwe bistînin. Xwedan gelek ragihandin da me, lê ew dibe ew dibêje gerek e ku em pê re bibin yek û bi wan ragihandinê gelek êgo me stand. Ji ber ku dem hat, gerek e tu biryarê bistînê ka tê çi hilbijêrê jiyana xwe re, tê çi xebatê bikê. Ew tiştê ku xebat Xweda ji te re got, tu çi bikê ji bo wê? Û dema ku tu serê xwe dînî ser biryarên te li ser wê soza ku Xwedan daye te, di wê dema ku tu wê wisa dikê, tê ragihandineke meztir jê bistînê. Aqûb milyaketên Xwedê dît ku derdikevin. Milyaket li wê derê li hewîrdora wî bûn. Dema ku em mirovên Xwedan bin, wê demê milyaketên Xweda li hewîrdora me bin û ew ê li wir bin ji bo ku xizmeta me bikin. Lewma ew derdiketin û dadiketin. Ewana tiştên ku Aqûb dixwestin wana derdiket û dadixistin. Wisa tiştê Xweda çêdibin. Xwedan bi Aqûb re axifî. Û avaya Xudan li ber serê wî sekinî û got, Xwedayê bapîrê te Brahîm û Îshaq Xudan ez im. Lê bavê wî Îshaq bû, Brahîm bapîrê wî bû. Dostên min, di jiyana rastî de û ew jiyana rewanî de bavê me yê tenê Xudan e. Nebêje ez zarok im di baweriyê de Bijîşk Suarez, na, Bijîşk Suarez ew bi kar anî tenê ji bo karên mizgîniyê ji te re bînê. Tu kurê Xudan î. Xudan neviyê wî tune ne. Ewî negot ez bavê Îshaq bavê te me. Got ez bavê Îbrahîm bapîrê te me. Îro Xudanê bav ew bavê me ye, kurê wî Îsa Mesîh. Ê ku ev rizgariya mezin ji me re anî, nehêlin ku kesek tiştekî Te ku te pîroz kiriye jê re nebêje bavê min. Bavê te Xudan Xwedayê te ye. Û avaya Xudan li ber serê wî sekinî û got, Xwedayê bapîrê te Îbrahîm û Îshaq Xudan ez im. Ez ê van erdê ku tu li ser radiketiye bidim te û nîjada te. Hemû sozên Xudan ê ku te xwe pê girtiye û ê te ne. Hega te xwe pê hijdîn pê girt û te serê xwe danî ser û te kir bingeha hemû biryarên te, hemû pîroziyê bi navê Xudan Îsayê te bin. Dibe ku nemumkin bin di çavê mirovê xwezayî de lê tu riyên din tune ye. Ew ê çêbibê ji ber ku Xudan got yê çêbibê. Ji ber ku Xudan her tim sozên xwe bi cî tînê û ew pîrozî a te ye bi navê Xudan Îsa. Aqûb. Ew erda ku tu ser radiketiye, ew li wir neraket. Ewî tiştek nedistand. Heger tu bi gotina Xwedan têr nebê û tu serê xwe nedînê ser wê zinarê, tu jî tiştekî nastînê. Tê tiştekî nestînê tenê hinek gotina. Û heta tu nikarê milyaketan jî bibînî, di wê dema ku Aqûb tê de raket, Xwedan pîroziya xwe da wî. Û. Xwedayê bapîrê te Îbrahîm û Îshaq, ez ê van erdên ku tu li ser radiketiye bidim te û nîjada te. Pîroziya ku me di Îsa Mesîh de stand ew ne tenê ji me re ye, ew ji me re û ji hemû malbatên me re ye. Ez ê yekem bûm di malbata xwe de, çar birayên min hebûn, ew nê Xwedan Îsa bûn. Û malbata min, bavê min ew ji dêreke veftîsî derketibû û dayika min ne bawermend bû. Û min dest bi qêrînê kir ji ber ku min zanîbû ku Xweda soz da, bawer bike bi Xwedan Îsa tê xelas bibê, te û malbata xwe û min dua dikir. Û ya Xwedan ez bawer dikim. Malbata min bîne. Piştî demekê ê yekem hat û dûvre ê din û dûvre ê din ew bi navê Xudan Îsa hatin. Lewma ew pîroziya ku Xudan didê me ew a me ye û ew ji bo hemû malbata me ye. Kanî ew zarok aniha ba ew tariyê de ne, gereke tu bêjî ya Xudan ez bi hewceyî baweriyê bikim bi sozên te ji bo ku jiyana min bi hêz bê û tu yê bibe xwediyê nîjadeke qasî toza rûyê erdê bêhêjmar û hûn ê ber bi rojhilat û rojava û bakur û başûr ve belav bibin û dê hemûya gelên li rûyê erdê bi navdîtiya te û nîjada te ve pîroz bibin. Dibe ku tu têkevî astengiyên mezin de. Ew dikevin eybiyekê de, zarokên xwe winda dikin. Ev tiştê ku Xweda naxwazê. Nîjada me gereke pîroz bibin û hemû yên ku derdora me gereke pîroz bibin. Bi navgîniya wan bizrê ku em diçînin, ew ne tenê jiyana me ye. Ev e hemû tiştê ku em bi hewceyî wê ne. Ev e ya ku em bi hewceyî wê ne dildarên min ji bo ku Xweda bi me re bê ji ber ku Xwedayê bi hêz ev ragihand ku ez bi te re me. Heger Xweda bi min re bê fêda wê çi ye ku wê dijminê ku li hemberî me bisekinê? Ku Xweda ê we bê hemû deriyê li pêşiya we bên vekirin. Hûn ê serkevin. Hemû planên ku Bavê we Xudan Xwedayê we ji we re daniye yê di jiyana we de pêk were û vaye ez bi te re me. Dibe ku Aqûb heta kûrahiya rewana xwe hat hejandin. Her careke ku dua bikê, tu bi vê parçeyê bifikire û tê bibînê ku çi hest heye a ku te bihejînê. Ya Xudan ez dizanim ku tu bi min re ye. Hey afirmendê erd û esman e. Ev Xwedayê bihêz ê ku her tişt afirand, di her demî de mirov tiştine nû dibînê, lê hîn me heta niha tiştek nedîtiye. Ev Xwedayê ku ji ne tiştekî her tiştê ku heye afirand. Ew tenê ê ku jiyanê pê dikê. Hemû kesên ê ku dibêjin baweriya min tune ye ku afirmendek heye. Di rojekê ji roja de min temaşe dikir li hinek wêneyan de û ev wêne rihên ku hene diyar dikir, rihên ku di lingê me de an destê me de. Bi hêsanî ew gelekî newaze ne. Min got ya Xwedan çawa dikarê her mirovek bêjê ku tu tune ye. Bedena me temametî ye. Her tişt di bedena me de gelekî bi rengekî qenc kar dikê. Ne xema ku çiqasî piçûçik in, ew parçak ji bedenê ne û ew dizanin ku erkek wê heye û gerek e ku ew li wir bimînê û ew karê xwe bi cî tînê. Dildarên min, Xudan dikarê her astengiya we çareseriya wê bike, Xudan yê her derî li pêşiya we veke, wê we biparêzê, wê alîkariya we bike, wê hêzê bidê we da ku hûn serkevin di jiyanê de. Û vaye ez bi te re me û te diparêzim. Bibîse, xwişka min, ew ê te biparêzê, birayê min, ew ê te biparêzê. Heke tu li vir bê an tu li Afrîka bê an li kîja welat bê li cîhanê Xudan yê bi te re bê. Heger mirov gihat Zuhal li rojekê de û heger tu derketî serdanekê, Xudan yê te biparêzê li wê derê. Vaye, ez bi te re me û li her cihê ku tu here ez ê te biparêzim û vegerînim van erdan ji ber heta soza ku dema dame te bînim cih. Birayên min, Xudan te bernadê. Lê her roj em tiştekî nû li ser Xweda dibînin. Rojek dûv rojekê de em bêtir li ser Xudan Xwedê dizanin. Û ew qet me bernadê. Na, ew ji dev me naberdê Xudan Xwedayê me. Xwedê bi me re axifî îro, Xudan bi me re diaxifî her roj. Lê gerek e em qenc bibîsin. Ma ka wê çi ji me re bêjê? Serê xwe daxîn û çavê xwe bigirin. Ya Xudan! Bi milyonan mirov anha baweriya xwe dikin te de hey Xudan û ew fêr dibin ku ew bi te re ne û di hundirê te de ne. Ew ya Xudan serkeftî ne. Lê hinek hene hey Xudan dinalin gelekî. Tiştek di jiyana wa de çêdibe û ew nizanin ku ew çi ye. Lê tu dizanê ya Xudan hemû tişt tazî ne. Li ber çavê te dest bide jiyana wan mirova. Ya Xudan her xemgîniyekî ji dilê wa derxîne. Ya Xudan ev fikrên ku pê difikirin ji jiyana wa berdidê. Mirovin hene difikirin ku tiştekî dîl bikin. Van dilaya Xudan bi aramî bike. Van fikirê xerab wa dinalînin rake, aştiyê bide wa. Ya Xudan, di xebata menî çûnî de min dua kir ji bo her yekî û bi taybetî ji bo wan mirovê ku dinalîn ji ling ji kaboka xwe heta binê lingê xwe. Ez pê hîn pê hez dikim ku hîn mirovin hene ku wisa dinalin. Ez ji bo wan teva dua dikim, ne xeme ku ew li ku derê bin an li ku derê li me temaşe dikin, me dibîsin. Hey Xwedan wa şefa bike bi temametî heta binê lingê wa. Wa şefa bike, hemû nexweşiyên wan şefa bike, di hundirê wa de û li yê derve de wa şefa bike ana. Wa wa şefa bike ya Xwedan ji serê wa heta binê lingê wa. Ya Xudan, hemû xemgîniyê rake, şabûna wa dila vegerîne, wa biştîne hey Xudan, ew nerîna ku tarî bû li ber çavê wa vegerîne, çavê wa veke, dest bide wa, wa şefa bike ji hemû nexweşiya. Nexweşiyê wa bindest kir. Were ya Xudan û jiyana wa paqij bike ji hemû êşeka, ji hemû nexweşiya. Ya Xudan, ez ê reydariya ku te daye min bikar bînim bi navê Xudan Îsa Mesîh. Û ez ê anha hemû hêza yê şirxwaz girê bidim. Ez emir didim hemû rihên nexweşiyê yê xerab ku anha dûr herin û jiyana wan mirova bi navê Xudan Îsa berdin. Nemînin careke din di jiyana wan mirovan de, jiyana wan berde, wan jin û mêran berde. Ez emir didim te hey rihên nexweşiyên xerabî dûr herin û qet venegerin bi navê Xudan Îsa Mesîh. Dekan veguhezin parça pirs û bersîvan. Bijî Suarez, ez ke mesîhî me, çima ez xema tiştekî naxwim? Xwişka min vî tiştî ji bîr bike, tê gelekî pîroz bibê û tê gelekî biwestê heger tu wisa mayî. Kitêba pîroz ji me re dibêjê hemû xema xwe bavêje ser Xudan, ji ber ku Xudan ew yê tenê ê ku alîkariya me dike. De ka em dua bikin dildarin û anha serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ya Xudan! Em te spas dikin ji hemû dilê xwe. Dem derbas dibê, zû dem derbas dibê dema ku tu mesih dikî û em pê hest dikin ku berî pênc deqa me dest pê kir. Gelek tiştê xweş çêbûn li vê derê ser wê nameya ku te ser jiyana Aqûb da û ev gotin îro ji bo min e. Hey Xudan, ev gotin ji bo her mirovekî me ye. Ya Xudan, were û şefa bike her jiyanekê, azad bike. Were her mirovekî azad bike ku bi navgîniya Îblîs ve hatiye bindestkirin. Ez pê hez dikim ya Xudan ku mirovek heye di bin movkê pişta wî de êş heye. Ya Xudan, ew pê hez dike ku wek tiştek di wir de şikestiye. Ez ji te dixwazim ku tu anha dakevê tu wî wê movika biş şefa bikê. Were şefa bike. Nexame ku astengiya we li ku bê, dildarên min. Dest bi duayê bikin aniha. Nexame ku tu li ku derê me temaşe dikê. Bawer bikin ku Xweda li wê derê li kêlek we ye. Ey Xudan, em dixwazin destê te bibînin ku mucîzeta çêdikê. Were û şefa bike ya Xudan. Were û dawiyekê ji vê astengiyê re bîne ya Xudan tu dizanê ku ew mirov bi hewceyî çi ne. Em ji te dixwazin, em ji te rica dikin, were hey Xudan û me bi hêz bike û me biguherîne. Were û jiyana me bi temametî biguherîne, mucîzeta çêbike. Were û me nû bike bi rihê xwe yî pîroz. Ez ê reydariya ku te daye min hêza te ku te daye min bi navê Xudan Îsa zê bi kar bînim, da ku her nexweşiyekê derxînim, her rihekê xerab derxînim ku jiyana wan mirova bindest dike. Ez emir didim te anha dûr kevim navê Xudan Îsa Mesîh.